Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaî wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak eşîrên me yek nû em li Kurdistana Başûr dîsa li pêşberî we ne. Ez bawer im mêvanê me hûn dinasin çunkî beriya vê bernameyê jî me hinek bername pê re saz kiribûn. Mamê Hecî Salih bi rastî jî şareza ye di wî warî di warê dîroka Kurd, eşîrê Kurd, heta di warê zanîna îslamî de jî şareza ye. Ji ber wê ez wî nadime danasîn çunkî dem kurt e em dixwazin jê îstîfade bikin. Îro em li Kurdistana Başûr in, em li gundê Til Edes in, bi mamê me Hecî Salih re hevpeyvînê dikin. Bes mijara me îro cuda ye, ez dixwazim hem hinekî dîroka Kurda ya siyasî ez jê pirs bikim. Hêlek di jî yanî pirsek min î di jî maşallah mamê Hecî bi rastî jî ilmê wî îslamî jî gelekî li pêş e. Ez dixwazim di warê îslamî de jî hinek pirs jê bikim. Ewil ez ê di warê di mijara îslamî de ez ê pirs bikim. Kurd û îslam mamê Hecî dîs hûn bi xêr hatine bernama me. Xwedê xêrê bi te, Xwedê ji te razî be. Hûn baş in, selamet in înşallah. Elhamdulillah, me divê hema hûn sax bin. Xwedê ji we razî be. Xwedê we bisitirîne û me jî sitirîne û çi mirovê baş Xwedî wî bisitirîne. Amîn ecmaîn. Bi rastî temaşevanê nêjal civata me gelek birader ji gund hene, ji gundê Til Edes in, ew jî li civata me ne. Înşallah dem bimîne ez ê wan bi we bidime danasîn, qismek jê jî di bernameyê beriya vêya jî we wan dîtî, navê wan û bernavê wan bi pêşkêşî we kir. Mamê Hecî ji xwe we dirêj dirêj behsa hem dîroka Kurda kir, hem jî ya kîkan got ev Kurd di nav Kurda de giraniyek wê yî girîng heye eşîra kîkan, we behsa Konfederasyona Kîkan, we behsa wê jî kir. Ez bawer im temaşevan îstîfade kirin ji tiştê ku we got bi tekîd yanî ji dîrokê we mînak dan û we behs kir. Ez dixwazim ev roj di bernama me de yanî ewil Kurd kengî misliman bûn, çawa misliman bûn yek bi kurtahî hûn vêya bînin ziman. Ya duda jî di derheqê Pêxember aleyhî selatû weselam de hinek pirs ez ê bikim. Bes ewil Kurd Kengî Misliman bûn. Hinek ev dîroknas ne dîroknas jî yanî ev ê neyarê Îslamê ne di ser Kurda re dixwazin êrîşî Îslamê bikin dibên Kurd bi zorê Misliman bûn. Yanî li gor agahiyê we yê tarîxê kengî û bi zor bû ya na? Kurd ne wek ne wekî xêr milet e. Belê. Bi zorê bisulman bûn û şêrekî pir bi îslamê re kir. Na. Kurd em tiştê em zanin. Yê we xwendî. Tiştê sabit yê me xwendî. Belê. Kurd diyaneta wan zeredeştî. Belê. Diyaneta Kurda berî pêxemberî zeredeştî bû. Belê. Zeredeşt Tu zane hate dinyayê bo dêka xwe bû sala 660 berî zanîna Îse pêxember û xelkê devera Ormiyê bû. Belê. Ha. Navê babê Zeradeşt siwarê hespê reş. Jê bêjin Pûrşîb. Pûrşîb. Ha, Pûrşîb. Siwarê hespê reş. Ha. Belê. Zeradeşt Diyaneta wî, tefkîra wî tefkîrek pahm bû. Wasi bû di wî wextî de. Heta Nêtşe, Nêtşe alimê Elmanî, feylesûfê Elmanî dibe Zeredeşt Nebiyul Ekrad. Yanî nebiyê Kurda ye. Zeredeşt got du qewet li dinyayê hene, quwetul xeyr û quwet. Şer. Yanî şer heye û xeyr heye. Du qewet hene. Felazim em harîkariya em harîkariya xudanê başiyê bikin da xilba xudanê nebaşiyê bikin. Îlah el-zelam ve îlah el-nûr. Erê. Îlah el-xeyr We îlah şer. Û bo xwe wek kitêbekê çêkir, jê dibêjin el Avesta. Avesta, em jî tirkî dibêjin Avesta, belê. A. Û Avesta şerh kir, lexis kir, navê wê kir Zind. Erê. Paşê kitêba Zind jî telxîs kir, navê kir Bazind. Belê. Navê wê kir Bazin. Bes tu zane îca Kurd man Zaradeştî bûn. Yanî em karin bêjin te Kurd. Wî şopandin yanî Kurda di wê serdemê dê ew kitaba wî bi navê Awesta nav Kurda Ne bes Kurd. Kurd û Ecem jî, Furs. Ecem jî, belê. Û û tu kare bêjî jî Efganistan jî. Belê. Û rubama Pakistan jî. Û rubama qismek ji Hindê jî û rubama ji vê deverê jî dûrtir. Yanî diyaneta Zeredeştî yanî diyanetek wê çaxê diyanetek pak bû. Berî Îsa pêxember bû. Berî Îsa pêxember bû. Fe wextê pêxember hat Kurd Zeredeştî bûn. Belê. Yanî em karin bêjin wek diyaneta wan wek Êzîdî nuha bû. Belê. Yanî belkî kitabê xwe tarîf kirin çawa te dî ev xeyrî muslima pirtûkê xwe tarîf kirin ew esasê di Awesta de esasê di Awesta de di mekteba di me jî xwend esas nî ahlaqî bûn bi rastî. We jî xwendî. Naam. Ahlaqî bûn yanî. Bes ez dibêm di pê wî re tehrîf kirin. Tehrîf kirin li'ennu li'ennu kitêba wî û a tarîxa kurdî jî û a zimanê kurdî jî agir pê xistin. Belê. 83 000 galgal bes ji agirî filitîn. 83. 83 000 galgal yanî qise kelîme kelîme peyv gotin ji agirî filitî. Wile yê din hemî agir pê xistin. Belê. Nedihat hesabê wan demekî dijî wan bû. Erê. Wile yanî kurd tarîx hebûn û tarîxa xwe yanî yimkin wê çaxê nivîsandibûn. Bes hat şewitandin. Belê. Hat şewitandin. Ca wextê dînê îslamê hat, wextê dînê îslamê hat û kurd wê çaxê zeredeştî bûn. Tarîx behsa caban dike, bavê Besîrî. Belê. Dibêje yanî elxalib behra bitir ji Cizîra Botan bû. Belê. Ew û çend zilamek pê re. Eneşên bêjim te deh zilam bûn, 15 zilam bûn. Yanî teqrîba bîstan min jî xwendî. 20 zilam bûn, heft zilam bûn. Tu zanî muerrix yanî li ser ewekê îtîfaqê nakin. Yanî her yekê ew Jimar jî pir ne muhîm e ji xwe. Ebsolman bû û hindek hedîs jî ji pêxember neqil kiriye bi navî wî. An Caban el-Kurdî Ebû Besîr qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem û galibiya wê jî ewa nîkahê ye yanî a zewacê û a telaq û. Demek ew pirs wî ji wê kiribû ji Pêxember aleyhisselam. Yanî ew pirsgirêk li herêmê hebûn belkî wî pirs kiribê. A yanî tarîx dibêje ewwel yê ewil ji Kurda Ebsolman bû Caban Ebû Besîr. Min ev dîti tarîxê de. Belê min jî dîtiye rast. Caban Ebû Besîr. Belê. A min bilî wî min nedît. Cê wextê pêxember emrê Xwedê kir Eba Bekir sila Xwedê jê razî bi. Belê. Teqrîben du sal û sê meha siyê heyva piştî pêxemberî ma hemî xîlafeta xwe qedand daxilê Cezîra el Erebîye. Belê. Tu zani el Tuleyhe ibn Xuweylid el Esedî asê bû. Erê. Lê Museyleme el Kezzab, Museyleme Pêxemberê derewkir. Ibnu Thumame, Ibnu Hebîb ji Benî Henîfe bû, Benû Bekir ibn Waîl, eşîra Cessas ibn Murre bû, qebaîl Rebîe bû, Asê bû, Sicah et-Temîmîye. Jinik bû. Ji Benî Temîm bû. Erê. Paşî Museyleme wê meh kir. El Eswed El Ensî El Yemenê bû. Yanî hurûb ridde çêbû. Erê. Dê dîtin pêxember mir. Yanî mersele îrtîdatê pir çêbû. A, mesela irtîdadê. Êj dîn derketinê. Îca em nikarin em bêjin û em tekîdê bikin bêenû giş esbabid mêjê bû û zikatê bû. Rast e. Hindek esbabid siyasî jî tê hebûn. Rast e. Yanî hindeka, yanî ez karim bêjim te nalê Malik ibn Nuweyret el-Yerbu'î, Malik Belê. ibn Nuweyret el-Yerbu'î ala esas ew jî irted bû. Belê. Bes Malik bi Sulman bû bû berî Xalid. Belê. Û Malik Leyla bint el-Minhal, Leyla kiça Minhalî meh kir. Lêenû Leyla û babê xwe bi Sulman bûbûn. Xalid ibn el-Welîd wê çaxê Sulman nebûbû. Erê. Fe Malik ibn Nuweyret el-Yerbu'î wê meh kir. Malik bi Sulman û Leyla kiça Minhalî jî bi Sulman. Aha. Wextê Pêxemberî emrê Xwedê kir. Malik Yanî tarîxa erebî dibêje. Mane tu zani tarîx te re miyûl in û ehwa in. Yanî her yekê dibêje wekî xwe. Rast e. Her yekê dibêje wekî xwe. Di berçavka xwe dilê dinêre. Her yekê li berçavka xwe. Yanî heta nabêna sehaba jî de. Belê. Fehndek dibêjin yanî Malik yanî asê bû li zikatê û asê bû li mêjê ne. Malik ew bi xwe bisulman bû. Ji reza dilê xwe berî pêxember bimire. Di risaleta pêxember hat Malik bisulman bû û Leyla bint el Minhal kiça Minhalî meh kir. Fe Malik li esbab siyasiyê bû. Malik digo Îmamê Elî, Îmamê Elî efredtê Ji Ebû Bekir bib xelîfe. Ji bo xelîfetiyê belê. Çingî pismamê pêxember e, pismamê pêxember e û lem yescud li senemin qet yanî secde nebûye li senemekî re ebed. Û di mala wehyê de mezin bûye. Çingî babî wî Ebû Talib Ebdî Menaf, Ebû Talib navî Ebdî Menaf e yanî Elî lawê Ebdî Menaf e. Erê. Bes dibê Elî ibn Ebû Talib lawê Ebû Talibî ye li'ennu Ebû Talib Bi xwe Ebdî Menaf çar law hebûn. Erê. Talib û Eqîl û Ce'fer û Elî. Erê. Ji ber vê çendê dibêje Ebû Talib, navî Ebdî Menaf e. Ebû Sufyan, Muawiye ibn Ebî Sufyan, navî Sexer e. Belê. Û wa, yanî ev elqabana li cem ereba zehf e. Se'ed ibn Ebî Weqqas, navê Ebû Weqqas Malik. Rast. Yanî Se'ed ibn Malik. Rast. Dibe Se'ed ibn Ebî Weqqas. Fe Malik ibn Nuweyret el-Yerbu'i li esbabin siyasiyye yanî bi eqliyeta wî û bi yeqîna wî Erê. Îmamê Elî efredtir e. Li'enû pismamê pêxember e. Lem yescud li senemin qet. Kiça pêxember mehr kir di mala pêxember de. Erê. Û heqê kesekî tun nebû. Heremê Medîne el Munewwere. Belê. Zilam li gel helala xwe bimre ma ede Pêxember û Îmamê Elî. Bes Pêxember û Îmamê Elî heqê wan hebûn bi jinkit xwe re bimvin li Herem li Mescid el Nebewî. Bes heqê wan hebû. Yan xêr sehabî heqê wî tun nebû. Belê. Fe el muhim Ebû Bekir yanî her du salanit xwe û sê mehit xwe qedand hurûb ridde. Derneket Futuhat nekir. Devera yanî cezera erebiyê neguherand. Rast. Wextê emrê Xwedê kir piştî 2003 çar heyva Umer hat. Xwedê jê razî be. Umer ewî futuhat kir. Ewî Iraq Ji Fursê xelas kir û ewî Şamê ji Romê xelas kir. Fe fituhatê di zemanê Umer de çêbûn. Piştî Şamê vekir û Rûm jê qewrandin û daxilî Se'd bin Ebî Weqas daxilî eywana Kîsra bû, taqa Kîsra û Furs jê çûn Nehawend. Fethul Fituh li wêrê jî gihîşt wan. Elmuhîm mutareda Furs kir heta paşî Îran jî stendin. Piştî Umer Îran jî hemî stendin bilkamil. Bes futuhatê zemanê Umer de çêbû. Fe wextê Bexda Bexda Mintiqa Selman Pak hema li bin dînya Bexdayê eywana Kîsra jê tê Taysefon El Medaîn. Lê çi melîkê ecem dihat qesrek bo xwe çêdikir. Belê. Di qesra hevalê xwe de rûdinedinişt. Wek nuha Beytel Ebyad el Emerîkî. Erê. Kesek reîsê Emerîkî di oda kesekî de rînane. Rûnane. Belê. Her yekê oda wî, mekteba wî ayrî ye. Hema rîasa xwe diqedîne hege çar sal bi û hege heyt sal bi wê qifl bike. Muzekerat dixwe ew dixwe. Belê. Îja Dikin navê muze wê yanî. kirin El Medaîn. Erê. Heçê dihat qesrek lê dikir. Heçê dihat qesrek navê kirin El Medaîn. Piştî wê Se'ed rabû Eyad ibn Xen şand mintiqa Tikrîtê Erê. bê tîcahê Mîsil de. Quwadid wî Eyad ibn Xen bû, ibn el-Mu'etem bû, Reb'î ibn el-Efkel el-Enizî bû. Fatih Medînetül Mûsil, Erê. Mûsilê vekir sala şazdeyî hîcrî. Erê. Wextê çû welatê Kurda, Kurda muqawemek zeîf kirin. Belê. Bes Kurd ji reza dilê xwe bisilman bûn. Belê. Yanî eyê muqawema kirin, muqawemak zeîf bû. Ew Yanî jî teqebula dînê Îslamê Belê, kirin. belê. Teqebula dînê Îslamê kirin, dîtin dînê Îslamê dînekî paqij e, dînekî paqij e û dawê dike lil edl. Û li misawatê û eva heram e û eva helal e û eva başî ye û eva ne başî ye. A. Yanî Kurd bisilman bûn tu karî bêjî behra pirî pir, behra pirî pir ji reza dilê xwe. Rast e. Ez nabêjim te hemî. Belê. Lêno mintiqa Şeherzorê û mintiqa Helewanê û yanî muqawema ceyşa îslamî ya Umer kirin û ya Uthman jî kirin. Belê. Yanî ew muqawemeta wan jî ne enîd bûn yanî ne piştî ki fêm kirin ji xwe gelek cî wek we got mesela Diyarbekirê, Maraşê, Mêrdînê gelek ciyê din ê bê muqawemet teslîm muqawemetek biçûk kirin û teslîm bûne. Ev ciyê we got jî ew jî muhtemelen biçûk. Û Kurd wextê bûn bisilman, bûn silmanit heqîqî. Belê. Yanî zeft bi dînî girtin. Zeft bi dînî kirin. Heger tu bê tu heqîqetiya wê bine yanî binere yanî Kurda gelekî ji dînê Îslamê. Xizmetê wan î pir girîng hene di dîrokê de we jî xwendî yê bi rastî car car wexta em lêkolîna dikin yanî hem di warê siyasî de, di warê fiqhî de, di warê aborî de, di warê Piştgiriya alîkariya qewmê didê gelek xizmetê wan î qedirbilind hene û gelek kesayetê hêja ji nav wan derketine. Belê. Mesela di bernama de di we behs kir yek ji wan Selhaddîn bû. Belê Selahedînê Eyûbî tarîxa wî spî ye. Ê di pê wî re tu lê dinere mesela Îdrîsî Bitlîsî, Şêx Mehmûd Berzenciyê, Mewlana Xalid Şehrezoriyê. Naam. Yanî û gelek kesayetêk me navê wan Gelekê ji dîn rikirin. Şêx Seîdê yanî çi dema gi gi zulm li dîn jî bûyî yê ewil parastinê jî ew in yanî miletê dî jî parastine bes wan beriya miletê di xwe avêtî mesela piştî belabûna Osmanî yanî yê ewil gotî ev milet ev xalq ev gel bi bi qanûnê Ewropa bi qanûnê Xerbê lazim neyê îdarekirin Şêx Seîd rabûyî gotî Misliman lazim e qanûna wî jî anayasa wî jî lazim Îslam be wî rabûyî qiyam kir. Yanî Şêx Seîdê Pîranî yanî qisa te bi şekir ez ê bikim Şêx Seîdê Pîranî yanî hikûmeta Osmelî wî îdam kir sala 1925. Şêx Şêx Seîdê Pîranî. Şêx Seîd a belê belê. Şêx Seîdê Pîranî. Yanî Cumhuriyetê wê îlan. Erê erê di zemanê Kemaliya de. Zemanê Kemaliya de. Wî îdam kirin. Belê. Leno wan girtin li ser cisrê Murad Çay. Belê. Ser cisrê Murad Çay. Belê. Ne bes Şêx Seîd bû. Çem bû yanî ew. A Şêx Seîd bû. Şêx Elî bû. Şêx Xalib bû. Şêx Mihemed bû. Belê. Gelek bûn. Teqrîben mecmûa wan. Belê. 47 bûn. Rast e. Yanî ji xwe ew tev jî şeniqandin yani. Her 47 jî îdam kirin. Belê. Û berî Şêx Seîdî yanî Şêx Seîd muteexir e bes Kurdan yanî muqawema zemanê Mu'tesim lawê Harûn Reşîd e Ce'fer kurê Fehrcîsê Hedbanî. Belê. Muqawema xîlafeta Ebbasî kir. Mihemed ibn Bîlal, Hemed kurê Bîlalê Hedbanî, muqawemeta dewleta Hemdanî kir. Belê. Heta hinek ji Kurdan gihîştin û harîkariya Xewaric kirin. Wextê ziddê dewleta Ebbasî de gelek zilamê dihêja ji Kurda, yanî gihîştin Baba Kêxirmî, gihîştin Yaqûb Sefar, gihîştin Xewaric û yek ji wan ez nizanim navî wî Hozemerd e, Hezarmerd e. Yanî ew min zimn el xewarîc bû. Yanî bû xarîcî ji dewletê Ebbasî. Çima nê? Çingê zulmî dîtin. Belê. Miletê Kurd hege zulmiyê nebîne, ebedir ji rê nayê der. Rê nayê der. Lê misilmanekî heqîqî ye. Bes eweciyê û xwariyê qebûl nake. Belê. Û wekî yanî min got te yanî ez gelek muteesif im. Yê dihatin, yê dihatin teamulek însanî, teamulek însanî wekî Xwedê hez kirî em miletê Kurd re nekirin. Belê. Ne di zemanê dewleta îslamî de, ne di zemanê dewleta îslamî de û ne di zemanê Buweyhiya de, Deylem de. Û ne zemanê Selacîqe de, û ne zemanê Mexûl de, îca ew ne bisilman bûn, û ne zemanê Qereqewînlo de, Dewlet el-Xerûf el-Eswed. Belê. Zahir elemek wan hebû, weke beyreqek wan hebû, berxekî reş lê bû. Belê. Û Dewlet el-Aqwînlo, Dewlet el-Xerûf el-Ebyed, elema wan berxekî spî lê bû. Belê. Û piştî wê jî gelek te'deyî li Kurdan. A Wînlo gelek te'deyî li Kurda kir. Gelek mîrekit Kurda, ez karim bêjin te sîh 40 mîrekit Kurda bi tir ewane î'dam kirin. Belê. Û dewleta Uthmanî jî, dewleta Uthmanî jî gelek mîrekit Kurda î'dam kirin. Rast e. Yanî ez karim bes meselekê bêjim te. Belê. Xalid Bazokî, Erê. Xalid Bazokî bi Şah Îsmaîlî re bû. Ji xwe min ê pirsa Şah Îsmaîl û Sultan Selîm bikira. Kerem ki bêjin ez ê piştre bikim. Şah Îsmaîl hat hukmê Îran sala 1501. Belê. 1501. Xalidê Bazokî bi Şah Îsmaîlî re bû. Di şêrid Şah Îsmaîl re destê wî firiya. Ê Xalidê Bazokî. Ê Xalidê Bazokî. Erê. Şah Îsmaîl rabû jê re destekî zêr çêkir. Zêr. Erê. Destekî zêr ji Xalidê Bazokî re çêkir û gelek tu karibê bajêr û ma bajêr kir di bin hukmê wî de. Erê. Û navî wî bi nav û deng bû. Bes Îdrîsê Bedlîsî. Min ê pirsa wan bikira. Îdrîsê Bedlîsî kewnî wî însanekî dînî bû û sunnî bû. Belê. Û dewleta Uthmanî sunnî bû henefî bû. Yanî mezhebê wan henefî bû. Ne şafiî bû, ne malikî bû, ne henbelî bû. Mezhebê dewlel Uthmanîye henefî bû. Henefî bû. Yê fermî, yê resmî. Şah Îsmaîl mezhebî wî şîî bû, em wa dibêjin rafizî bû. Belê. Û cemaeta wî yanî ev di harîkariya wî dikirin, ji wan re digotin Qizilbaş. Erê. Qizilbaş yanî wekî kumekî wan hebû sor bû. Erê. Baş yanî serî ye. Erê. Qizil sor e. Erê. A kumê wan sor bû. Navê xwe ji wir distîne. A û 12 xet lê bû. Erê. 12 xet. Belê. Xeteke bi navê Îmamê Elî ye. Belê. Û xeteke bi navê Hesen. Yanî ê ê duan 12 îmam temsîl dikir. Ê 12 îmama, Îmamê Elî û Hesen û Huseyn û Elî Zeyn el Abidîn û Mihemed el Baqir û Cafer el Sadiq û Mûsa el Kazim û Elî el Rida û Mihemed el Cewad û Elî el Hadî û Hesen el Eskerî û Mihemed el Mehdî el Muntezer. 12 îmam, 12 îmam, 12 îmam mezheb el Îthna Eşrî. El ewa wan bû li kumê wan bû, kumê wan î sor. Îca cemaeta wî jê digotin Qizilbaş. Fexaldê Bazokî yanî bîdayeta xwe re bi Şah Îsmaîlê re bû. Bes çingî Îdrîsê Bedlîsî tesîr lê kir. Got çênabe tu bi Şah Îsmaîlê re bî. Şah Îsmaîlî nexweş mirov e. Lazim tu bi sultan re bi. Sultanê dînê îslamî. Ev yê xelîfê pêxember e. Tu heger li wecihê xelîfe bisekine yanî te muxalefa pêxemberî kiriye. Xwedê wê ji te ne razî be. Yanî melît Kurda jî û şêxit Kurda jî wê çaxê wa bûn hema bi dînî girtibûn nemanê heta îro man. Yanî eva qisak rastî ye. Mamê Hecî di wê serdemê de fikrek siyasî bi Kurdar çêbû yanî. Aha di vê demê de fikrekî siyasî nevic bû. Belê. Yanî di serdema Şah Îsmaîl û Sultan Selîm ew şerê wan. Ma çi manî? Bes bes mixabin yanî ya mere ecêb dibînî me qada wî şerî meydana wî şerî erdê Kurda bû. Gi erdê Kurda bû. Yanî ne Şah Îsmaîl artêşa xwe bir hêla Turka alî Osmanî, ne Osmanî çûn nav erdê wî di şer kirin. Rast e. Yanî te dî ew Herba Melazgirt. Herba Melazgirt. 1071. Ew qada şer erdê Kurda bû. Erdê Kurda de. Yanî Îdrîsî Bitlîsî qey yanî ji wêya jî îbret negirt. Yanî çima destûr da ez dibêjim. Destûr da. Fikrek siyasî pêr çêbû jî bi Kurda re. Bes Kurda pir zarar dît wir de. Melit Kurda. Melit Kurda. Ez karim bêjim te newekî teqewqeyê li cem wan hebû. Belê. Dîn waye hema waye. Belê. Yanî çênabe tu muxalefê bike. Belê. Memnû e. Jixwe heqîqet dînê rastî heqîqet jî ew e. Yanî emrê dîn muxalefet pêr nabe. Ê nasa. Muxalefe pêr nabe. Yekûn Bes di yekûn teferruata ê de- muqabîlî te adil be. Belê, Lê min rast. Xwedê Xwedê bi xwe Rast. zulmiyê qebûl nake. Rast. Yanî di hedîta qudsî de Rebbê Teala, hedîta qudsî çi ye? Hedîta qudsî yanî galgal qewl yê Xwedê ye. Yê Xwedê yî galgal Bes yê yê neqil kiriye ser zimanê pêxember eva jê dibê qudsî. Heçî hedîta pêxember el hedîth nebewî yan neqlî ye yan qewlî ye yanî yan qewlî ye yan fi'lî ye yan teqrîrî ye. Yan yekî sehaba tiştek kir pêxember Piskut bû, neaxift, negote çima wa kir, yanî eqer kir. Belê. Aha. Yanî dibê înî herremtu zulme ala nefsî. Xwedê di hedîsa kudsî de dibê înî herremtu zulme ala nefsî we cealtuhu beynekum muherremen fela tezalemû. Erê. Yanî dibê min zulmî li xwe min heram kiriye. Ez kesekî nazulmînim. Erê. Fe min zulmî jî di navêna we de min heram kiriye. Belê. Ev hedîs qudsî ji xwe belê. Dibê ya îbadî kullukum zalun îla men hedeytu festehdûnî ehdîkum. Ez ê hemşikî bi lez bênim. Belê. Ya îbadî kullukum arîn yanî tazî ye îla men kesewtu. Belê. Festeksûnî eksukum. Belê. Ya îbadî kullukum cai'un îla men et'amtu. Belê. Hûn hemî Tev birsî ne. birçî ne, belê. Îlla ez ê Yek min rizq xwarin dayê, didimê. belê. Kullukum cai'un îla men et'amtu. Festet'imûnî ut'imkum. Ya îbadî înnekum tuxti'ûne billeyli wennehar. Erê. Yanî hûn bi roj û şevê hûn xetayê dikin û xeletiyê dikin. Û ez Xefûr im Rehîm im, ez ê demba hemiya xefir dikim. Ha înnekum tuxti'ûne billeyli wennehar wa ena exfiru zunûbe cemî'a festexfirûnî exfir lekum. Erê. Ya îbadî înnekum Yanî walla înnekum len teblugû zurrî fetezurrûnî we len teblugû nef'î fetenfe'ûnî. Yanî mana wê hûn nikarin mizerreta min bikin û hûn nikarin başiyê jî min bikin, menfeetê min bikin. Lê ez ne muhtacî we me û heq in. Ya îbadî lew enne ewwelekum we axirakum we însekum we cinnekum. Kanu ala etqa qelbi reculin wahidin minkum ma zade zalike fi mulki şey'en. Yanî ins û cin û hemî tiştê Xwedê xuliqandî heke hemî îbadeta Rebbel Alemîn bikin bi roj û şev e hindeyên milkî wî zêde nakin. Rast e. Û lew enne ewwelekum we axirakum we însekum we cinnekum kanu ala efceri qelbi reculin wahidin minkum ma neqese zalike Min mulkî şey'en. Tiştekî ji milkê min kêm nabe heke hûn hemî we bi riya xwe girtine. Hûn tu tesîrê li min nakin. Tu mizeretê li min nakin. Hûn mizeretê li nefsa xwe dikin. Ya îbadî lew enne ewwelekum we axirakum we însekum we cînnekum qamû fî saîdîn wahîdîn feseelûnî. Ev xilqetana, ev cinî û ins hemî bisekinin û sualê ji min bikin û her yekê ez suala wî bidimê. Tiştê wî divê ez bidimê. Qamû fî seîdin wahidin feseelûnî fee'teytu kulle însanin mes'eleteh ha ma neqese zalike mîmma indî îlla kema yenqusul mixyetu îza udxilel behr. Derziyê, eger tu têkit behrê dê wê çi avê hilîne? Rast. Ya îbadî înnema hiye e'malukum yanî emelê we ye uhsîha lekum ez dinivîsim ka tu çi dike ez dinivîsim ha thumma uweffîkum iyyaha roja qiyametê roja wê heta bê ez ê heqê we bidim we ê başî kiribe başî kiribe û ê nebaşî kiribe nebaşî kiriye we nefsên we ma sewwaha. Feelhemaha fucuraha we teqwaha qed eflehe men zekkaha we qed xabe men dessaha. Wê li wê rê xuya bibe. Rast. Innema hiye a'malukum uhsiha lekum thumma uweffikum iyyaha femen wecede xeyran ê xêrê bibîne felyehmidillah. Hemdê ji Rebbê xwe re. Aynen. We men wecede geyre zalik fela yelûmenne illa nefseh. Ê manê zulmî jî yanî hinek cara beşer ji rê derdixe. Yanî ereb dibêjin ewek galgalek wiha hene dibê el-lehah yefuk el-lehîm. Yanî lehah, lehah niha tu tiştekî bîn hege lehîmkirî bi hestine. Tu çakûç lêxe, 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 lêxe wê hevdû berde. Wê rojek dê hevdû berde. Felehah jî ne baş e. Kurd mutedeyîn bûn, Kurd mutedeyîn bûn. Welakîn çi miletê hat, çi miletê hat yanî bes zulmî li Kurda kir. Yanî wekî te tu tefezel bû û te got, te keremî kir, tu dibê Şah Îsmaîl û Sultan Selîm el Ewel erdê Kurda bû mesreh el emeliyat. Gundê bi hedime gundê Kurda ye. Yê dexlî wî here, yê mizeret bike yê Kurd e. Talan, kuştin. Talan, kuştin. Ki Hev û nesîbê Kurda ye. Û muşkile çi bû? Tera Sultanî Selîm îtîcahê wî gi Ewropa bû. Belê. Gi Ewropa Şerqiye bû û bapîrî di wî. Rast. Gi îtîcahê wan Ewropa bûn, yanî tewesua wan dibê bûn erdê xwe pehm bikin û mezin bikin û tewesuê bikin gi li Ewropa. Yanî heta gihîşt hudûdê Vienna. Vienna asîma Nemse ye. Û li Bulgarya stendin. Erê. Albanya stendin. Yoguzlafya stendin. Belê. Gelek dewlet stendin. Belê. Û gelek medîne bajar ji Îtalyê jî stend. Tewesua wan wa bû. Wextê Şah Îsmaîl xuya bû, zahir bû, îtîcahê Sultan Selîm el Ewel ji Ewropa bû menteqa Şerq el Ewsat. Menteqa me. Fe ewî û Şah Îsmaîlî Hevrekiya hevdû kirin sala 1514. Erê. Me'reka Caldêranê. Belê. Li wêrê. Çaldıran em dibêjin bi tirkî. Erê Caldêran. Bi erebî dibê Caldêran. Erê. Li wêrê li hevdû rasetin sala 1514. Erê. Subhanallah Sultan efwen Şah Îsmaîl birîndar bû. Erê. Birîndar bû û Sultan Selîmê ewil daxilî Tebrîzê bû. Erê. Tebrîz asîma wî bû. Erê. Daxilî Tebrîzê bû. Paşê li wê rê îcar tu zane Sultan Selîm berê xwe da erdê Şamê, îmaretek lê bû, digot îmaret Zulqudur, Zulqedr Memalîk bûn. Paşê ji bîladê Şamê berê xwe da Misrê, Tomay Bay, me'reka da Cîze û Rîdanîye Misrê jî stend. Û Şerîfê Mekkê jî kilîtid Mekkê id Ke'bê jêr şandin. Xelîfetî Yanî yanî qeddeme ta'a yanî ta'eta wî kir. Be çi ye? Sultanê Selîm gelek qasî bû. Belê. Gelek qasî bû. Yanî qesawet bû. Rehma wî kêm bû. Neh sala hukum kir. Neh sala hukum kir û emrê Xwedê kir. Îcar kurî wî hat lawî wî, lawî wî Suleymanil Qanûnî. Ewî Bexda Stend sala 1534. Belê. Îcar tu zane yanî menteqa kurdî û heta Bexda û ma Bexda jî bû wek beratê. Belê. Bû wek beratê navêna dewleta Sefewî û dewleta Osmanî. Wê dewleta Osmanî bê meselen Bexda erdê Kurda bistîne wê ecem Harîkariya xwe bikin, xwe nezm bikin, xwe ew bikin, wê bên êrîşê bidin Osmaniya ji wan bistînin. Wê vana ji vana bistînin, wê vana ji vana bistînin, wê vana ji vana bistînin, vana ji vana bistînin. Yanî tu karibê el mudeta 400 salî hema şixulê wan ev bû. Û ê bû ardûyê wê heteb. Ardû wextê tu agir pê dixe. Ê bû hetebê wê wek ereba gotî, bû miletê kurd. Belê. Mamê Hecî di vir de tiştê balkêş Sultan Selîm ê yekem heta namek, mektûbek ji Îdrîsî Bitlîsî re neşand. Piştgiriya Îdlîsî Bitlîsî, Îdlîsî Bitlîsî jî ew çax rehma Xwedê li miriye hazira lê jî bê yanî di nav Kurda de di herêmê de lê dihat guhdarkirin. Yanî heta gi piştgiriya wî nestend ji xwe artêşa Osmanî nehat wir. Yanî ewil ji Kurda emîn bû, piştgiriya wan stend, soz, peyman ji wan stend. Belê. Di pê re artêşa Osmanî hat Şah Îsmaîl re şer kir. Belê. Eh, yana. Manê Kurd yanî kişand layê eh, xwe. Kişand alî xwe. Kurd bûn Eh. harîkariya Aynen. Sultan Selîm. Aynen. Manê Xalidê Bazûkî, manê min got te cara ewilî Şah Îsmaîl re bû û jê re destekî zêr kir. Erê. Çû gihîşt Sultan Selîm û Belê. muşareke kir. Belê. Muşareke kir me'reka Şerê Caldêranê. Belê. Piştî Sultan Selîm xilba Şah Îsmaîlî bir û daxilî Tebrîzê bû, rabû Xalidê Bazûkî îdam kir. Erê. Ne bes ew îdam kir, ew îdam kir û 20 mîrekê Kurda jî îdam kir. Belê. Û Suleyman el-Qanûnî, lawî wî, A. nefsî şî, gelekî di mîrekî di Belê. Kurda îdam kirin, Belê. gelekî di mîrekî di Botan îdam kirin. Belê. Mamê Hecî ji xwe elhamdulillah hem di tarîxê de hûn şareza ne, temaşevan jî guhdariya me dikin. Ez ê pirsek cuda ez ê ji we bikim. Ez dixwazim hûn hebek behsa Qureyşiya bikin. Qebîla Pêxember aleyhî selatu weselam. Aleyhî selatu weselam. Yanî heta niha me behsa yê Kurda kir. Belê. Pêxember aleyhî selam jî îftîxara ummetê ya însaniyetê û ya Kurda ye. Silavê Xwedê lê be. Silavê Xwedê li ser be. Yanî eşîra wî Qureyşî, neseba Pêxember aleyhî selam, bavê wî, bavpîrê wî, eşîra wî Qureyşî. Belê. Şolê 20 deqê me hema hema mayî, 15 20 deqe hûn karibin di wê navberê de. Ez ê. Mexsed bera ev jî şênaya bernama me be. Ez ê bêjim te nesab yid id esla nivîsandin û ensaba nivîsandin yid ereba dibê ereb sê sinf in. Belê. Qismek ji ereba ji wan dibê el ereb el baîde. Erê. El ereb el baîde çi ye? Yanî hebûn û neman. Erê. Evana qewmê kê ne? Qewmê Ad in. Erê. Qewmê Nebiyallah Hûd û qewmê Semûd in. Qewmê Erê. Nebiyallah Salih. Û Benû Îmlîq û Benû Caşim, Benû yanî lawa, Erê, û belê. Benû Caşim Belê. û Benû Webar û Benû Lawid û Benû Curhum el Ûla. Belê. Evana ji wan dibêjin Ereb el Baîde. Yanî bîd bûn îbade, kesek ji wan nema. Erê. Delîlê wê Qur'ana Xwedê de nivîsandiye, Sûret El-Haqe. Erê. Bi Bismillahirrahmanirrahîm, El-Haqetu mel-Haqetu we ma edrake mel-Haqe. Kezebe Semûdu we Adun bil-Qari'e. Fe emme Semûdun fe uhliku bil-Tagiye. We emme Adun fe uhliku bi rîhin sarsarin atiye. Sexxeraha aleyhim seb'a leyalin we semaniyete eyyamin husûma. Fetera el-qewme fîha sar'a keennehum e'cazu nexlin xawiye fehel tera lehum min baqiye hel edatek îstîfham e yanî Xwedê sualê dike fehel tera lehum min baqiye tu kesekî ji wan dibîni maye? Evana bîd bûn çon giş kesekî ji wan nema bi delîlê sûreta Qur'anê û ayeta Qur'anê evan ji wan dibêjin el-ereb el-baîde. Çima? Ma Qehtanî û Ednanî. Erê. Qehtanî erdê wan Yemen e. Sen'a û Eden. Erê. El-Qebaîl el-Qehtaniye. El-Qebaîl el-Qehtaniye hindek dibêjin. Belê. Erê. Hindek dibêjin Qehtan lawê Abir e. Lawê Şalix e, lawê Erfexeşid e, lawê Sam e, lawê Nûh aleyhîsselam e. Û Nûh lawê Lamik e, Lamik lawê Muteweşrix e, Muteweşrix lawê Exnox e, Exnox lawê Yerd e, Yerd lawê Mehlaîl e, Mehlaîl lawê Mehlaîl lawê Qeynan e, Qeynan lawê Enoş e, Enoş lawê Şît e, Şît lawê Adem e. Teb'an ne bes ev navanan e. Erê. Wextê em dibêjin filan lawê filan e, yanî caîz e ne babî wî be. Belê. Caîz e bapîrî wî çilî be. Şa belê. Bapîrî wî Yani sedî be. navber ketibe. Aha. Ah, Bes belê. çi ye? Zuriyeta wî ye. Zuriyeta wî belê. Ah. Evane li erdê Yemenê ne, San'a û Eden. Belê. Riwayetek wa dibêje. Riwayetane din dibê Qehtanî hem vedigerin zuriyeta Îsmaîl lakîn ne rast e. Ev ev riwayete, ev galgala ne rast e. Erê. Lêno Îsmaîl jin ji Benî Curhum aniye. Belê. Ji wan zewiciye. Wextê Îbrahîmî Hacerê û Îsmaîl wextê biçûk bû Rabbena înnî eskentu min zurriyetî biwadin geyri zî zer'in inde beytikel muharrem. Erê rast e. Fe Erebit Benî Curhum wextê dîtin dûr bûn piçekê, tî bûn. Îsmaîl û Hacerê tî bûn, têhnî bûn. Etaş. Tîbûn em dibêjin. A, tîbûn rabû li avê geriya. Navbêna Safa û Merwe wextê ehewa dinirî ewek heye bi erebî jî dibê esserab yanî leylan. Wextê tu ehewa dinire hindî hindî dinya germ e. Meşalet dew jî. A û remil û ma remil yanî li ber çavê te wekî texeyulê çêdibe av. Belê. Fekir xar yanî lezan. Wextê çûyê da rimle tu av nî. Li aliyê Merwe nirî da av kir xar herwele heta nuha huccac eşwat seb'a. Erê. Nirî Leylan e. Aha heft cara çû ha. Erê. Emela xwe qepan rabû zîvirî. Wextê zîvirî hindek dibêjin bes ne rast e. Dibê Îsmaîl manê biçûk bû nigê xwe hewa li erdê dixist. Dibêj tebtebanigî wî ava Zemzemê Pijiqî. Pijiqî û înfecer bû, bes ne rast e. Belê. Siûdî heta nuha ehlê Hicazê Erê. ji Zemzem re dibêjin rekebetu Cibrîl. Belê. Yanî şêna nigê Cibrîl e, wextê lingê Cibrîl wextê hewa li erdê xist ava Avê Zemzem. pijiqand. Ha. Fe ew qibtî bû. Misrî bû Hacer. Misrî, wextê Îbrahîm el-Xelîl daxilê Misrê bû, salfak dirêj e. Melîkê Misrê dibê bû Sara bibi bo xwe. Ji Îbrahîm el-Xelîl got, Ev jinka bi te re dibê çi yê te? Ne got helala min e, got xwa min e. Îca hin dibêjin yanî xwa wî ji dîn e û dotmam jî hem wekî xwehê ye. Bes Xwedê helal kirî. Dibê rabû dest û nigî wî girê da û Sara kir wekî di odekekê de û çû pêrgî Sara ve. Wextê çû pêrgî Sara ve, Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala wî hiş kir. Belê. Bes zimanî wî ma. Belê. Bes zimanî wî şor dibû li hiş bû. Sara re got, Duayê bike ji Rebbê xwe, evî tu pê amin dibe. Bira min efo bike ez ê te efo bikim. Erê. Sara dua ji Rebbê xwe kir, xwîn û goşt pê hat, hem hicûm dayê êrîş. Sê cara wa. Cara çarê got vê neqlê bi rastî û qewl û yeqîn tu dua ji Rebbê xwe bike ez ê te efo bikim. Sara dua ji Rebbê xwe kir, xwîn û goşt pê hat, rabû çû Îbrahîm el-Xelîl anî û dest û nigî wî vekir û teqdîra wî kir, got heta dilê me li hevdu safî bibe. Belê. Rabû Hacer cariye da Sara. Sara dotmama Îbrahîm el-Xelîl bû. Erê. Kiça mamî wî bû, dotmama wî bû. Belê. Wextê dayê Sara zuriyet jê çênedibû. Aqir bû, nedianî zarok. Ewê jî lê nerî da pismamê wî bê zuriyet e. Got pismam, tu çima xidama min, cariya min, tu mehrekê ser naxe, belkî Xwedê talî zuriyetekê bide te. Ma tê bimîne bê ewlad û bê telit. Rabû Hacer meh kir, îca Xwedê Îsmaîl. Ji Hacer çêkir. Ji Hacer çêbû. Îca meqseda me Zuriyeta pêxember e. Îsmaîl û Hacer. Wêrê ava Zemzemê wextê herikî. Hacer wextê ji wê vehat Hacer. Got va wê me bixeniqîne. Ava Zemzem hindî zor bû. Got zem zem. Bisekin. Bi zimanê Qibtiya zem zem yanî bisekine. Erê. Av sekinî, hucaca paşî lom lê kirin. Got te çima got zem zem? Te hêla va biherike. Wî bû ba wekî çiyemekî. Fe Benû Curhum yanî ne hinde dûrî ava Zemzemê bûn û ew jî helal hebûn, dîtin teyr û tivî radibin û datên, radibin û datên, got lazim li vê deverê av heye. Bi tevgera wan yanî. A tevgera wan. Rabû hatin wextê hatin Dîtin da jinkeke û zarwa xwe ye biçûk e. Pirsiyar jê kirin tu ji ku ye? Got wella ew jinka helala Îbrahîm el Xelîl e, Xelîl el Rehman û ev biçûka jî lawê wê ye. Erê. Got em ê tiştekî bêjin te belkî tu muwafeqê bike. Got çi ye? Got te çiqase hiştir dibên devve, ê me dibêjin devve. Em jî dibên devve. Tu çiqase devve dibê ez ê bidim te. Belê. We çiqase mîh dibê ez ê bidim te. Te çi dibê em ê bidin te, bes me bike şirîkê avê. Belê. Ê Hacer jî bi tinê bû, dibê bû enîsek jêr çê bibe, hinek harîkariya wê bikin li dora wê bû. Go, go xem nîne. Îca Îsmaîl, Îbrahîm el-Xelîl qisak erebî neaxiftiye. Belê. Îbrahîm el-Xelîl zimanî wî. Keldanî bû, Aramî bû, Suryanî bû. Yanî zimanê Îbrahîm el-Xelîl Erebî neaxiftiye. Belê. Bes Îsmaîl wextê nav Ereba dima û di nav wan de jiyan bû û mezin bû. Şiwan elimî zimanê Erebî û şiwan elimî nêçîrê. Erê. Aha. Fe wextê babî wî da bê ziyareta wî da kurê xwe bibîne, lawê xwe bibîne. Hat eva jina ewil navê wê Henfa bû. Bîntu Mudad ibnu Ebdilleyl ibnu Ebdilmesîh el-Curhumî. Belê. Bûka wî derneket pêşiya wî û pêt hele nebû. Jê re got tu bi xêr hatî û ser çava hatî Xweş de were nekir. hecî tu gelekî bi xêr hatî. Av neanî pêşiyê. Da avê vexwe û hinekî dest û ser çavê xwe bişo. Jê re negot tu birçî yî, tu ne birçî yî, tu birsî yî, ne birsî yî. Wer rîne. Ebed. Wextê lê nerî, aqilî wî ji bûka wî nebirî. Got hege Îsmaîl ji nêçîrê zîvirî. Jê re bêje bavê te silava te dike û dibêje bira eteba dergê xwe bedil bike. Û zîvirî. Qûlî lehu yuxeyir îskîfete babê. Yanî eteba derî. Wextê da Îsmaîl hat. Got kesek hat nehat got wela zilamekî yextiyar hat, pîremêr hat û werê got werê got werê got rabû wê berda. Telaqê wê dayê rabû jinkek din anî navê wê Re'le 12 law jê çêbûn. Ji va duwazdana Qeydar bapîrê pêxemberî. Fe pêxember Ne min el-Ereb el-Aribe ye, xelkê Yemenê ye, min el-Ereb el-Musta'rebe ye. Yanî zimanî wî xêr ziman bû. Bes di nav Ereba de elimî zimanê Erebî û di nav Ereba de jiyan bû, ew Samî ne. Yanî ew hemî Samî ne. Bes zimanê Îbrahîm el-Xelîl Keldanî bû, Aramî bû, Suryanî bû. Beynema Erebit Qehtanî zimanê wan Erebî bû. Zuriyeta Ya'rub kurê Qehtanî, zuriyeta Nebiyellah Hûd û mewqi'ê wan û devera wan li Yemen û Sen'a û Eden yanî bajarê Yemenê. Fe pê fe bapîrit pêxember di nav Ereba de jiyan bûn. Îca mesele çi ye? Yanî pêxember Ednanî ye. Min el-Ereb el-Musta'rebe, ne Erebê eslî ye. Ji Ednan heta Îsmaîlî 42 bavik in. Bîra we de Îmam Hecî. Bes ne mezbût e. Belê. Ne mezbût e. Belê. Lênu pêxember got min hahuna kezzebe nesabûn. Belê. Bes pêxember eslê xwe ajot heta Ednan û sekinî. Belê. Fe silavit Xwedê lê bin got ene Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibn Ebdillah. Erê. Îca hege ez te re salfa wê bêjim dirêj e. Te re Ebdallah babê pêxember navî heqîqî Ebdiddar bû. Erê. Çima navî wî bû Ebdallah? Erê. Û hedîsek pêxember dibe heye dibêje ene bin û zebîheyn. Erê rast e. Aha. Wextê mudak dirêj tê çû. Zemanê Îsmaîl dî û heta gihîşt Ebdulmutalib babê pêxemberî. Ava Zemzemê indeser bû. Yanî atarê wê nema. Belê. Zuha bû. Fe Ebdulmutalib navî wî Şeybet Elhemd e. Erê. Ez ê bêjim çima navî bû Ebdulmutalib yanî ji te re fesl bikim. Tê Hebkî zû dema me hindik mayî. Hebkî kurt lêx yanî eh. Bêjî kerem kê. Eh. Fe Ebdulmutalib di xew de xewnek dît. Bes xewna wî rehmanî bû. Belê. Got, Ya Ebdulmutalib ihfir, ihfir berre. Yanî berre bikole. Belê. Dibê ji xew rabûm berre çi ye? Min sual jê kir berre çi ye cewaba min neda. Belê. Dibê eşyeba di wê raketim got ya Ebdulmutalib ihfir el-megnûne. Got min jê got megnûne çi ye? Got cewaba min neda. Got cara din hat. Şeva siya. Şeva siye. Got ya Ebdulmutalib ihfir zemzem. Elletî la tunzef we la tudem. Tesqî el-hecîc el-e'zem. Inde nuqreti l-ghurabi l-a'sam inde qaryeti n-neml. Erê. Ebdulmutalîb jî bes lawek hebû, El-Harith. Lawî mezinî mezin. Ewî û lawê dixwe, kara hêlan bêrê dixwe û qazim dixwe û hatin dabîra Zemzemê bi kole. Qureşiya hatin henikê xwe pê kirin. Got tu û Harithî tê ava Zemzem derxe. Erê. Yanî henikê xwe, îstîhzayê xwe pê kirin. Fe Ebdulmutalib yanî eyeruhu bil qille yanî tu û zuriyeta te hûn hûn dikin. Erê. Fe hindî hind ew qeherî rabû kir nizir, nezir da. Got hege av derket. Û Xwedê deh law dan min. Heger ez zewicîm, min jin anî û Xwedê deh law dan min. Ez ê weke bapîrê xwe Îsmaîlî ez ê yekî bikim qurban. Fe dirêj e. Deh lawî wî çêbûn. Rabû hat li cewfa Kabê a Hubel Sadinê wê hebû. Eqdah. Ma çima Xwedê got, Înemel xemru wel meysîru wel ensabu wel ezlamu ricsun min amelî şeytanî fectenîbûhu. El ezlam herya nesîb in. Belê. Rabû navê wan nivîsand. Navê kurit xwe her deha El Eqdaha nivîsand. Wextê avêt navê Ebdiddar derket. Yanî wek nala bûn wan a, nalê binê hespê. Erê erê ew bûn. Wecihê di wê hebûn gelek. Navê Ebdiddar derket, babê pêxemberî. Erê. Cara di duê ekir, Ebdiddar derket. Erê. Cara siyê Ebdiddar derket. Rebû bi destî wî girt û kêra xwe hilanî û anî cem mîzaba Ke'bê da wî şerjê kir. Belê. Xalanid Ebdella Benî Mexzûm bûn. Cemaeta Ebû Cehel û Xalid ibn el Welîd. Erê. Hatin destî wî girtin, got em qebûl nakin tu kurê xwişka me şerjê kir. Erê. Got hel. Min nizir daye. Got em ê herin cem kahîna Yemenê. Şamê. Belê. Cem kahîna Şamê. Çûn cem. Erê. Ji wan re got xwîna zilam li cem we çend e? Erê. Gotê deh hiştir e. Gotê navê deh hiştira binivîse. A, yanî deve em dibêjin. Ha, deve. A. Navê deh deva tê binivîse û navê Ebdiddar. Tê bavêje. Hege Ebdiddar derket tê dehî din zêde bike. Her derket tê zêde bike. A, çi derket? Wextê da lê xist, navê Ebdiddar derket heta not devî. Erê. Rabû kirin sed deve, sê cara navê deva derket. Got el'an radiye Rabbî. Yanî Rabbê min Razî bû. razî bû, got ente munzul yewm Ebdullah. Welihada pêxember dibêje ene binul zebîheyn. Erê. Ene binul Jûr tê zebîheyn. yanî. Îsmaîlê E. û Ebdullah yê Ebdullah. babê wî. Aynen. Evana îbnu zebîheyn. Îca pêxember hege ez şerh bikim dirêj û dirêj û dirêj e. Bes pêxemberî kurê Ebdullah ye. Belê. Ebdullah kurê Ebdulmutalib e. Ebdulmutalib navî heqîqî Şeybet Elhemd e. Erê. Û navî bû Mutalib hem hadîtakê Ebdulmutalib. Yanî bû Ebdê mamê xwe Mutalib. Belê. Ebdulmutalib kurê Haşim e. Haşim navî heqîqî Emrul Ula ye. Belê. Bes weke xelakê li Mekkê çêbû. Ewî çû ard anî. Erê. Ha û devakê li erdê xist. Weke tu bê merga goşt çêkir û nanê xwe qet qetî kir û ew merga berra eser da. Caba ereb jî bên heşeme terîk. Ew ê ku hûr dike. A hûr dike. Rabû navî quliban diş. Kurdiya cem em bên ê diçînin. Billabab. Ew merga û goşta li ser nanê hûrkirî ew kirin navî kirin Haşim. Yanî heşeme Amrul Ula heşeme terîde li qewmihi we ricalu Mekkete musnitûne icafû. Haşim lawê Ebdî Menaf e. Ebdî Menaf navî heqîqî El-Mexîre ye. Bes navê esanemekî ye Ebdî Menaf. Menaf navî kirin Ebdî Menaf. Ebdî Menaf kurê Qusey ye. Qusey navî Zeyd e. Û navî Qusey ye û navî Mecme e. Sê navî hene. Qusey kurê Kîlab e, lawê Kîlab e. Kîlab navî heqîqî Hekîm e. Bes heşê hizûra tajî di wî hebû. Diçû seydê. Navî kirin Kîlab. Ema navî heqîqî Hekîm. Yanî xwediyê tajiya. Bivebit. Kîlab kurê Murre ye. Murre lawê Luey ye. Luey lawê Xalib e. Xalib lawê Fihr e. Fihr ew Qureyş e. Qureyşî. Çima navî bû Qureyş? Sê rîwayet hene. Rîwayetek dibê çingî bi tîcaretê şixul dikin rihlete şîtaî we seyf. Yanî zivistanî diçûn Yemenê çingî germ bû. Havînî diçûn Şamê çinkî cemidî bû sar bû xweş bû. Rihlete şîtaî we seyf. Îca ereb Ji tîcaretê re bên teqerruş yanî ji qurûş a. Min teqerruş dibê naviya wan kirin Qureyş. Rîwayetek dê bê ne Fihr rojekê li ewê siwar bûbû li Belemê. Belemê siwar bûbû. Semeketil qirş te dîtî eva fettak. Belê. Masiyek heye jê bêjin li qirş. Erê. Gelek diranî wî ew. Diranê wî çîk in a. Aha ew e. Lê Em dibên qeyîk ew çika em dibên qey li qeyîkê siyar bû. Semeketil qirş gelek fetak e. Erê. Û gelek ebid avê de jê jê itirsin. Semeketil qirş. Yanî hûtê masiya ye. Bizabit. Bizabit. Serê xwe lê derxist. Ewî jî şêr li serê wê xist. Erê. Serê qirş Qet kir. Erê. Serê qirş anî. Anî nav eşîra xwe. Gotin înnehu'l qirş. Erê. Înnehu'l qirş. Înnehu'l qirş. Musexir Qirş Qureyş. Nehar Nuheyr. Erê. Wekî tu bê Umer Umeyr. A. Ya jî Amir. Erê dî. Hemed Humeyid. Erê. Qirş Qureyş yanî Musexir e. Îsmî tesxîr, îsmî tesxîr. Qureyş Fihr lawê Malik kurê Ennezr îbnû Malik. Belê. Malik îbnû Nezr. Belê. Îbnû Mudrike îbnû Îlyas Erê. îbnû Mudar îbnû Nîzar îbnû Mi'ed îbnû Ednanî. Belê. Ednanî ye. Fe pêxember ne erebê hurrî hurr e. Qehtanî xelkê Yemenê ye. Belê. Min el ereb el muste'rebe ye. Zuriyeta Îsmaîl el Zebîh silavet Xwedê lê be û Belê. Îsmaîl kurê Îbrahîm el Xelîl e. Xwedê ji te razî be Ji te Mamê razî Hecî be. bi rastî jî sohbeta we gelek xweş e. Bes dema me bi dawî bû. Bi destûra we be em ê jî bernameyê bi dawî bikin. Ser çavê min û ser serê min û gelekê xwe. Taban eva min ji te re hemî muxteser. Erê erê ji xwe muxteser Ew dirêj e. Dirêj sê bername têrê nakin dirêj ji xwe muxteser bû. Ew dirêj e. Bes min bo te kurt kir. Belê. Min bo te kurt kir. Hemî galgalit xwe. Ema ji ewiliya wê de min bi qeder îmkana xwe min bo te kurt kir. Xwedê ji we razî be. Destê we sax be, ji zimanê we re quwet, Xwedê emrê we dirêj bike înşallah. Ser çavan, ser Belê temaşevanên hêja ji Kurdistana Başûr ji gundê Til Edes Mamo Hecî Salih bi rastî jî di hem di warê Kurda hem di warê Kurdewariyê hem jî di dîroka Îslamê şareza bû. Ez bawer im we jî sohbeta wî eciband, me bi xwe gelek eciband. Gelek tiştê ku hîn wê banya ziman hebû bes dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi sedem ku bi dawî bû em ê jî bernama xwe li vê rê biqedînin. Heta bigihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Aleykum esselam we rehmetullah we berekatuh.